سرکومار ترکیه رجب طیب اردوغان ده برنامه 25 سالوگر دامزران پارتی خو اک پارتی ده آخوی و بحثا پیفاجویا لباکور کردستان و ترکیه شکر. رجب طیب اردوغان دیار کر گوچاوا ده 25 سالین داوی ده ترکیه شکل ده افتفگر ده پیشرو جاویجی شکل بده. اردوغان تکس کرگوبراتی ده 100 سالا 21 بکه 100 سالا ترکیه بلا کس خمانه خواه. Kardeşlerim, elbette bu 25... Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di bernameya 25 a salvegera AK Partiyê de golbaxçeyê neteweyî paytextê hatil darxistin axivî. Hamdolsun. Hepsini tek tek... Recep Tayyip Erdogan behsa qanûna çarçoveyî de nirxandin kir û got çawa got 25 salên dawî de Tirkiye şikil da ev tevger tê pêşeroja wê jî şikil bide. Hîn jî gelek karê me heye got em bikin. Divê em ji bîr nekin got dewlemendiya me ya herî mezin, biratiya me ye. Ger em vê biratiyê biparêzin, kes nikar çavê xwe li vî welatî bibire. Biratî dê 100 sala 21 bike 100 sala Tirkiye. Bila kes xeman nexwe. Li vî welatî êdî dayîk nagirîn, ciwan êdî li erdê nakevin, zarok sêwî namînin, jin ji nebî namînin û enerjiya welêt berbat nabe. Her wiha Tayyip Erdogan di dawiyê de anî ziman. Got ew kesên emperyalîst ên ku dixwazin Tirkiye ji hundir ve bê istiqrar bike jî wê têk bibin. û anî ziman got ava Dicle û Ferat û Munzirê ji niha û pêve wê zelaltir û bihêztir biherike. Sizin umutlarınızı boşa çıkarmamanın bahtiyarlığıyla buradayım.